تفضل. Ji alî mihafizê mihafizê Heleb hatime erkdarkirin ji bo ku rastî jî em karin bi li vê derkê karê xwe dest pê bikin. Ji di hindir meclisê de heft kes hatine teyînkirin ji alî mihafiz de. Hîro li vê derkê jî me daxuyanî da ku em kanibin çawa bi hev re kar bikin. Ji xwe rastî jî yanî em karin bêjin îdara hane ku berê li vê derkê kar dikirî gelek kar û xebat kirin. Lê hîro li vê derkê jî me jî ew soza da ew ew kara dewrî me kirin ku em kanibin rastî jî bi hev re ev her heft kesên hane ku di vê meclisê de û tevahî muwezifînên hane em bêjin îdarî hane ku di şaredarî de berê kar dikirin ku em karin bi hev re vî karî temam bikin. Bi rastî jî Kobanê liyaqî ku em çi xizmetê jê re bikin ji ber ku rastî jî 14 sal bûne Kobanê em dikarin bêjin zor û zehmetiyekê re derbas bû. Rixmî îmkaniyên hane ku rastî jî dest me de hebûn, rixmî kar xebatî di milî xedemî de ku me li Kobanê de dikir. Lê rastî jî pêwîstî hîn bîtir heye ku hîn bîtir em karibin gavên girîng çekin, hîn bîtir gavên hane ku rastî jî ji bo ku em karibin xizmet bikin. Ji xwe em jî hîro wekî Seroka Şaredariya Kobanê em jî vî sozî didin ku em e karibine rastî jî gor derfetî îmkanî hane dest me de heye ku em karibin rastî jî xwedî li vî gelî derkevin, xwedî li xizmeta vî bajarî derkevin. Ji ber ku me got jî gelê Kobanê liyaqî ku em rastî jî ji bona wan tişt ne Baş tişt ne ku rastî jî di milî hedîqan de, di milî riyan de, di milî avê de, di milî serif sihî de, di her warî de çi kar xebat pêwîst be, gerese rastî jî em e vî sozî bidine û em e gor derfetê dest me de hene kar xebatê li vî bajarî bikin.